قطایف یک ji cûreyên şêraniyên navdar û biçêj yên meha Remezana pîroz e herî zêde sûka bajarê Reqayê divê mehê de bi qetayfan têda girtin. Qetayfên ku bi dirûva heyvê tên çêkirin, nîşaneya meha Remezanê didin û piraniya xelkên Reqayê dibin bi kirên wê. Ev cûreya şêraniyê ji hevîr, gûs û penêr pêk tê. Di fitar û paşîvan de li ser sifreya malan tê bicihkirin. Firoşkarên Qetayfê diyar kirin ku herî zêde di meha rojiyê de daxwaz li ser şêraniyên wan hene. يعني القطايف كتير معروفة هون بمحافظة الرقة. ما افکار ji bav û kalên xwe girtiye. Qetayf li Reqayê gelekî navdarin. Lê herî zêde Heleb bûye weke nasnameya wan. Çêkirûn û xwarina Qetayf herî zêde di meha Remezanê de ye û bêhna wê di rojiyê de li bazaran belav dibe. Karê me baş derbas dibe. Qetayf di hemû densalên salê da tên xwarin. شوية خمير وطحين وسميد بس بتصير قطايف. Herwiha firoşkaran diyar kirin ku ew li gorî daxwazên bikiran şêraniyên xwe amade dikin. يعني المواد الأساسية طحين. Sûdên Qetayfan gelek hene. Xelkên Reqayê di meha Remezanê da bêyî vê cûreya şîraniyê nikarin xwara kirin. Madeya sereke ya Qetayf hevîr e her wiha li gel gûs, xurme û penêr jî tê amade kirin. Qetayf bi gelek cûreyan tê çêkirin. Li gorî daxwazên bikiran em cûreyê şîraniyê ji wan re amade dikin. من هي وفي عالم تحط قريشة. Qetayf li hemberî şêraniyên din nebû haye. Ji lewra daxwazeke zêde li ser wan heye.